Doktor Kawa Ezîzî akademîsyen bipirsin mêvanê min e li stûdyoyê. Tu bi xêr hatî ser çava Doktor Kawa. Ser ser çava. Bi gelemperî em behs bikin Kurda dilê we bi vê rêkeftina Hesedê û Şamê xweş bû. Lê hin nihênî hene di vê rêkeftinê de mumkin e nehatibine parvekirin. Hinek ajans behs jê dikin, mumkin e hinek siyasetmedar jê behs bikin. Lê li ser astê her du aliyên rêkeftin îmzakirî nehatine behskirin. Hûn çi dibînin di vê rêkeftinê de? Aya di qazanca Kurdan de ye, di qazanca navçeyên Rêveberiya Xweser de ye? Berî her tiştî ez 11 Adarê li Kurdistana Iraq û Kurdê Iraq pîroz dikim ku rêkeftinekî diyê mîjoyî bû û ez dehê Adarê jî li Rojavayê Kurdistan pîroz dikim ew jî rojek dîrokî bû bo me. Bi rastî ev ev rêkeftina ku hatiye kirin seretayî ye. Yani gelek hûrgulî jê lazim in û wa hingawa yekem e li mişwarê 1000 mîl. Yani rêke dûr û dirêj li pêş me heye. Lê giringiyekî vê rêkeftinê heye. Yekem yekem cara Kurdek bi serokê dewletê re rêkeftinek siyasî dike. Li li Rojavayê li Rojavayê Kurdistan li Dîmeşq. Yani wek şoreşa Kurdî û Bexdad tiştek wisan. Duwem li katek de bû ke li Sûriyê şerekî navxwe rû da ku Sûrî perçe bibe û Kurd mutteham bûn ku beşek in li vî şerê perçebûn û ciyaxwaziyê. Kurd derket got ne ew e, Kurd ew e ku Yekîtiya Sûriye diparêze û xwest wî şerî jî rawestîne bû rêgir li şerê ku li ber avê li sahilê Sûriyê li Ladqiyê û ew dide. A siya Kurd weke miletekî resen li ser xaka xwe dijî û mafê xwe yê destûrî hebe. Ew yekem car jî Kurd bi nav dibe bi mafên destûrî welew got ew mafên destûrî diyar nebûne. Lê weke îro me dît yek li Wanê ku amade bûn li kobûnewe lijnek taybet heye got ême Kurd me wefdekî hewbeş heye. Ev wefdê hewbeş ew ê bê bi rejîmê re danîşe û hûrguliyên muşkila Kurdî pêr munaqeşe bike. Yani wê şîrove bike veke yek ji wana. Lê vê ji bîr neke ve demekî de mesela ene kesê dibêjîtin haya me ji naveroka vê rêkeftina Mezlûm Ebdî digel Ehmed Şer'a nîne. Ew muşkilek dî ye. Ew muşkilek dî ye. Ê çawa şanda hevbeş dê pêk were? Şanda hevbeş Pêmayê li Newrozê tê rageyandin. Yani bi serpiriştiyatiya cenabê serok. Zanyariyê te hene diyar e? Walla wek ku zanyariyê min ê şexsî ne yanî. Bes dibêjin û muşkila tewabûye. Lê ew meşakilê Sûrî hatin belkî tozek texîr bû li Newrozê dibi du Newroz wisan gotin. Yani inşallah tiştek wisa hebe û di yek ji xalayên Guftugo bi Ehmed Şer'a re gotiye, wefdek Kurdî muşterek heye tê munaqişa qediya Kurdî dike. Yani diyar e ew jî heye tişek wisa heye yani. Ew kat wê enekesê jî nav. Yani enekesê û PNKê muşterek in. Asya jî Kurdan xwe da xuyanîkirin got ne bes bo mafî xwe şer diket Sûriye de. Got dibe prosesekî siyasî hebe hemû pêkhate beşdar bin û şer li ser xaka Sûriyê nemîne û em li dijî ciyaxwazî û daxwazên veqetandin û perçebûna Sûriyê ne. Ew jî kertekî din î. Ema divê xalê de derfetê bide em Diktor Kawa. Xala pêncan da li ser vê gotina we çi dibêje? Garantiya vegerandina hemû aware û penaberên Sûriyên şar û gundan, parastina wan ji layê dewleta Sûriyê. Ev e demekî de ye. Xelkê Girê Spî Serêkanî û Efrînê hê jî li jêr desthilata grûpên çekdarên ser bi Tirkiye û Tirkiya ve ne. Ev jî Ev navçe jî vedigire çawa mesela Tirkiye wê derbikeve mesela? Ev jî xalekî gelek giring e ber ku xalek dî heye dibê ême em dibin beşek ji leşkerî Sûriye û em bi sînor û metar, firokexane û ew nuqatê sînorî jî teslîmî cêşa Sûrî dikin. Yanî dibê ku cêşa Sûrî were têkev serê Kehniyê, were têkev Girê Spî. Êdî ew çete û mete û ewane dibê nemîne. Yanî Tirkiye wê derkeve biya te? Axir ku dernekeve dijî dewletî Sûriyeyê ye, nema qesed e. Ema dewleta Sûriyeyê bi dereceyê karîgeriya Tirkiyeyê li ser heye. Giringiya vê vê rêkeftinê ku ev giringiya vê rêkeftinê giringiyekî dî ji bo Kurda heye. Yek jê ku îro leşkerê Sûrî niştimanî ku bin. Tesîra Tirkiye de ne ku şerê Qesedê dikin li Rojhilatê Furat û li ser Sedê Tişrîn ew ya êdî lazim nemîne. Ew gerek nemîne. Rola mezin li gor îtîfaqê ew grûpa antî terorê ku zorbînê xwe Kurd in ew ê ji Sêmalka û hetanî beravê yanî hetanî Lazqiyê ew ê di wê mantiqê de kar bike û îş bike yanî ew Êdî rola leşkerê niştimanî Sûrî gerek nehêle. Yanî em û dewlet dibine yek dest li dijî her grûpekî ku şer bixwaze. Bi rastî ev rêkeftina duh hatiye kirin bîra min rêkeftina 11 Adara sala 1970 ya îna Tevgera Rizgarîxwaza Kurdistanê digel rijêma wî demî ya Beis. Mumkin e hikûmeta nû ya Şamê pabendî vê rêkeftinê bibîtin? Yan jî ew bihêz bûn dîsa ew dê bin pêken? Di ew şertê ku 11 Adarê Kurdistana Iraq pêk hat şertek bû û ê 2025 şertek e. Bi rastî jî cuda ne. Bi pêm waye li gor xwendina min û li gor jiyana Sûriye bê Kurd ti rejîm di Sûriyê de nikare pêş vehere. Nikare komarekî musteqir yan jî welatekî. Bo Iraqê jî wisa ye? Her bo Iraqê jî wisa ye taban. Yani Kurd tiştekî gelek girîng. Muşkila adî nav Kurd di Sûriye de nema bes Kurdê Qamişlo û Serê Kaniyê û Girê Spî û Kobanî û Efrîn e. Ême me Kurdek heye li dervî Herêma Kurdistana Sûriye. Ku li Hema û Ladqiyê û li Şam û li Der'a û Qinêtra Kurdê ku hîna zimanê Kurdî wenda nekirine ziyadtir in û hestekî Kurdî wan re heye. Yani Kurdê Dîmeşq û Kurdê Hema û Kurdê Hums û Kurdê Ladqiyê û Kurdê Der'a û Kurdê Qinêtra û îla ma. Baş e. Ve hebûna Kurdan di Sûrî de ev rêkeftin her serî Kurd cihê xwe bigire, bawer kî rêja Kurdan li Sûriyê gelek bilind e. Baş e. Doktor Kawa, xala yekem ew xal e ya cenabê Serok Mesûd Barzanî cext lê kirî di kombûna digel Mezlûm Ebdî her wiha şanda ENKS'ê jî û di hemî kombûnên xwe de. Garantiya mafê hemû Sûriyan di nav wan de mafê Kurdan, mafê pêkhateyan û Kurd beşdar bin di proseya siyasî de di hemû damezraweyên Sûriye xwe bi xudanê Sûriye bizanin. Mumkîn e? Yani ev e bihête cebecêkirin Yek ji xalên rêkeftinê ev e ku ême li vir bi erebî dibê demic û hel. Hel got xwe fesix bike yê teka tek here. Demic bi grûp didar. Yani ew grûp meselen ew bê ême hemû dezgehên xwe demcî dezgehên dewleta Sûrî dikin. Li vir biraya min ev rêkeftin gelek giring e bo Kurdan ber ku beşdarî prosesa eskerî dibe, beşdarî prosesa emnî dibe û beşdarî prosesa îdarî dibe û beşdarî prosesa siyasî dibe. Rast e. Û ev tekîd dike ber ku di xîlalê heftiyekê bê de Ew ê beyan rêasî a destûra nû ew reşenûs e bên Reşnûs. reşnûseke serokê komar 25 xal in ew ê binivîsîne ev e em bêjin destûra xwe xwe guhêz heyanî destûrek Sûrî bê nivîsandin. Ema ji bo nîqaşkirina wê destûra qonaxa veguhêz bi hîç rengekî Kurd beşdar nebû. Beşdar nebû bes di vir de ew xal 24 xalê ku hene piştî vê rêkeftinê ew ê Kurd bi nav bibin û xal bo Kurda hebin tê de. Ew jî destkefteke Wela tu gelek geşbînî Doktor Kawa yanî bi hêvî me tiştê ku. Wela va xîlalê heft roja diyar be. Ew gotinê min wisa ne got ez geşbînim ez wisa dixwînim yanî ne mumkin e got nebe yanî. Ne mumkin e got nebe. Bê Kurd nabe êdî mesela Kurdî ji Qamişlo derket çû Şamê. Temam. Û ji Şam, ji aslan ji Sûrî derket ket ser astekî herêmî û navdewletî jî. Temam. Xala sêya gelek giring e, ji giringtirîn xalên vê rêkeftinê. Ragirtina şer li hemû Sûriyeyê di demekî de ku hê jî hêrişên grûpên çekdar ên ser bi Tirkiye û hêrişên esmanî yên Tirkiye li navçeyên Rêveberiya Xweser berdewam in. Rojane qurbanî hene. Çawa ev xale dê pêk bihêt? Ev jî ji du aliyan ve salhê Kurda ye. Yek jê em ê şerê Tirkan li ser xwe rawestînin. Ber ku hikûmeta Sûrî dibê ku me biparêze. Ev yek. Di du em ji Sûriyan hemar didin xuyanîkirin ku em hêzekî aştîxwaz in. Em miletekî ku şer naxwazin. Em Ma ji xwe her timî her timî Kurdên Sûriyeyê dibêjin em hêzekê aştîxwaz in, demokrasî dixwazin, şer naxwazin. Me ev tişt kirî û me xwestî û ev rêkeftin bû sebebekî serekî şer li Lavkiyê jî rawest. Ev jî ji bo Kurdan. Yanî pêgeyê Kurd li nav pêkhatekanî Sûriye berz dike. Ev e demekî de ku Tirkiye bi xurtî di guftûgoyan de digel Şamê ku binkeyên xwe yên serbaziyên mayînde lê Sûriye dabinîtin û hem jî mezintirîn binkeyên serbazî. Aya mumkin e Tirkiye ji Sûriyeyê derbikevîtin yan jî dimahiyê bi dagîrkariya xwe bînîtin li navçeyên Kurdnişîn, Girêspî, Serêkanî û Efrînê? Bi kurtî. Ême em waqi'î bin Tirkiye hêzekî herêmî berz a ger ne hêzekî super power be yanî qewa dewliyê be lê ne İsraîlî û ne Amerîkî û ne Ehmed Şera û ne Kurd dixwazin ku Tirkî hejmûna xwe li ser prosesa Sûriyê hebe. Tirk wê her hebin. Belam ev rêkeftin lawazbûna rola Tirkiyê li Sûriyê de. Baş. Gelek spas Doktor Kawa Azîzî akademîsyen tu her hebî. Zor spas bo şiroveyên hewayên dewlemend. Xêr bê ser her du çava. Zor spas.